Bajarê Hesekê piştî ku li 16 vê mehê şer di navbera hêzên YPG û asayişê ji aliyekî û herwiha rejîma Sûriyê ji aliyekê din ve derbas bû, di niha de YPG ragihand ku wan agirbest ragihandiye. Ji bilî ku di çend rojên borî de şer û pevçûnên giran di navbera hêzên rejîma Sûriyê û herwiha YPG berdewamî hebû, YPG karî hinek deveran kontrol bike û di wê çarçovê jî de îro danê sibê ragihand ku 230 çekdarên artêşa Sûriyê û efser desteser bi dîlî desteser kirine. Di niha de jî agirbest digel rejîma Sûriyê li bajarê Hesekê daye destpêkirin. Ji bo zanyariyên zêdetir dibiştine cem Baran Misko nûçeganê NRT li Rojavayê Kurdistanê. Baran dem baş, Baran ew agirbest li ser çi esasî hatiye ragihandin li gorî zanyariyên te? Dem baş, rastî îro ji danê sibê de agirbest di navberî rejîma Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk û Asayîşê de ket ware pratîkê. Ji danê sibê de ta ana ti weke dengê fişenga wek şer di nava bajar taxên bajar de tune ye. Ew rêkeftina piştî ku rûspiyên deverê û piştî dewletên navdewletî ku ketin navbera wan rêkeftin bi rê ket. Ji ber ta ana ji tiştekî bi fermî ji wê rêkeftinê derneketiye. Lê gor agahiyên ku bi dest me ketinî û amarên bi dest me ketinî yek ji binûdê wê rêkeftinê ku wê rejîma Sûriyê di bajarê Hesekê de nemîne ye. Lê ta ana hîn rejîm di çargoşeya ewlehiyê de heye. Li derdora 5% heta deha nîv dest rejîma Sûriyê de heye. Û yek ji binûdê rêkeftinê ku birîndar hemû birîndar vê birîndarê rejîmê jî wê ji bajarê Hesekê derkevin bibine nexweşxaneyên dîn e. Ev ta ana tiştên ku bi dest me ketî ji wê rêkeftinê lê bi rastî ji hêzên Sûriya Demokratîk û asayîşan gelek deverên nû kir xistine bin kontrola xwe. Yanî derdora 90% zêdetirî nodî ji bajar xistine bin kontrola xwe. Tenê ew çargoşeya ewlehiyê û çend navendên rejîma Sûriyê li nêzî çargoşeyên ewlehiyê ne di bin kontrola rejîma Sûriyê de dimînin. Baran, yanî agirbest agirbestek tek alî ye yaxud ji aliyê rejîmê ve jî hatiye ragihandin? Agirbest ji ber ji aliyê rejîmê de ta ana tiştekî fermî derneketiye. Lê bes gor guftûgoyê me ji alê asayîşan ve û ji alê hêzên Sûriya Demokratîk ve wek amarên nefermî dane me, wek agahiyên nefermî dane me. Lê bes tiştek ku xuya dike rêkeftin bi rê ketiye, şer di nava bajar de sekiniye. Yanî şer rawestiye di nava bajar de ji îro ji danê sibehê de şer rawestiye. Ev diyar e ku rêkeftin bi rê ketiye. Belê Baran Misko nûçeganê NRT spas ji bo zanyarî.